Êş û azara Efrîniyan li ser du beşan hatiye belavkirin. Beşek li nava Efrînê ye ku welatiyên wê yên Kurd rastî dizî, lêdan, kuştin, talankirin, girtine ser malan tên û mal û milkên wan hatine desteserkirin û Ereb li şûna wan de hatine bicîkirin û beşê din li nava kampên derbideriyê ye ku li ser pênc kampan li Fafînê û Herêtanê û derdora Helebê hatine belavkirin. Her wiha beşek mezin ji derbederan di xaniyên kirê de li Nibil, Zehrayê, Til Rifat, Dêrcimêl, Ehres û derdora Ezazê û Helebê de dijîn û rastî pawankariyê ji aliyê xwediyên malan ve tên ku li gor amarên fermî yên Netewên Yekgirtî 300 hezar ji Kurdên Efrînê li kampên derdora Helebê û gund û bajarokên Helebê ji ber şer û pevçûnan derbederî wan deran bûne. Li Efrînê ji ber guhdana medyayên Kurdî bi binpêkirinên ku rastî welatiyan li Efrînê tên, êş û azara wan welatiyan gihîştiye cîhanê û berbelav bûye û rojana binpêkirin tê belgekirin, lê ji ber nebûna alavên ragihandinê ji bilî yên PYD li kampên derbederên Efrînê tu kes hest bi êş û azara wan Kurdên ku malên xwe bi cih hiştine û li wan deran bûne derbeder nake û tariyek plankirî ji ragihandinê heye. Ev dengê zelal û xweş weke dengê bilbil û şalûran ya keçeke Efrînî ye ku bûye dîla siyasetên PYD li nav kampên Efrînê û kul û xemên xwe di riya strana vegera Efrînê dilorîne û distirê. Û wek wê bi hezaran hene xewna wan vegera Efrînê ye, lê ji ber ku tedbîrên hatine standin tu kes nikare ji nava kampê derkeve da ku berê xwe bide Efrînê yan herî kêm xwe bigihîne asta mirovek ji xwe razî û bi tenê di nav xaniyekê de niştecî bibe û ji wan konan û çadiran rizgar bibe. Nexasim ku taxên Kurdan yên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi tenê çend kîlometran ji wan deran ve dûr e. Lê ji ber çandina her yek ji PYD û rejîma Esed ji mayînan li derdora kampê tu kes nikare ji kampê derkeve û her dem û demekê de derbederên Efrînê dibine qurbaniya teqîna wan mayînan. Lê li aliyekî din derfet ji bazirgaran re heye û bi serbestî bê ku mayîn biteqin kesên ku karibin gojmeyên pereyên zêde dabîn bikin dikarin bi qaçaxî ji kampan derkevin û berê xwe bidin Helebê. Ji bilî wê yekê rewşa derbederan ne li havînê û ne jî li zivistanê rewş e ku li havînê bûbûn qurbaniya germê û hebûna dûpişk û maran û nexweşî belav bûbûn. Li gor heyva sor ya Kurdî ya bi ser PYD ve danpêdan bi tomarkirina 1700 rewş ji nexweşiya Laşmanya yan hebeya Helebê tê naskirin li nava kampên Efrîniyan kiribû. Her wiha li zivistanê êş û azar zêdetir bûne. Beriya çend rojan dema barîna baraneke bihêz li hê rabû û ew kon di bin ava baranê de man. Ji bilî nebûna guhdana tenduristî ew yek ji aliyê Rêxistina Lêborîna Navdewletî hatibû belgekirin ku rewşa xwendinê jî ne di asta xwestî de ye. Ku ew nifş weke çawa niha li Efrînê ji xwendinê bêpar mane, li nava kampan de jî ji xwendinê mehrûm bûne. Li gor welatiyên Efrînê dibêjin ku eger ew derbeder vegeriyabûn Efrînê, îro Efrîn nedibû herêmeke erebî û ji ber ku her dem û demekê de derziyên bencê berpirsên PYD'ê soza rêzgarkirina Efrînê didin û rojê destnîşan dikin, derbederên Efrînê bi wê yekê dixopînin. Û ya herî dawiyê di nava kampê de geriyan û gotin, Rizgarkirina Efrînê dê di yekê meha nihan de sala 2018 de be. Piştre ragihandin ku ji ber sedemên cuda proseya rizgarkirina Efrînê hatiye paşxistin. Ji ber tarîbûnekê di ragihandinê de rewşa derbederên Efrînê hatiye paşguhxistin ku êş û azar û kul û xem û binpêkirinên li wan deran rû didin ne kêmtir in ji binpêkirinên Efrînê û mezintirîn binpêkirin biçekkirina 1200 ciwanên Efrînê ji bo mîlîsên Şîî hatin biçekkirin û herdem çavê Efrîniyan li vegera xelkê resen da ku careke din Efrîn şên bibe û şîna li ser wê rabe û bi dawî were.